Wekî her kesî di nava rojên berxwedana Şêx Mexsûdê de dît gelek dîmen belav dibûn. Xemgîn, têkoşîn, şervan û qehremanê ku li kêleka Şehîd Ziyad heta dawî şerê berxwedanê li Şêx Mexsûdê da meşandin. Îro em çîroka Îbo re parve dikin. Ji sala 2016 ve bi Ziyad Heleb re kar kiriye û herî dawî bi hevreyê xwe re yanî cihê xwe di nava berxwedana Şêx Mexsûdê de girtiye. Xemgîn dibêje soza ku wan bi şehîd û gelê xwe re daye tenê tolhildan e. Bernadin Helebê her der bibe goristan nemîne yek însan soz dayî şehîdan bernadin Helebê Bijî berxwedana Helebê! Şexsê hevrê Ziyad da bi temenek biçûk bûm yanî 13 salî bîm belkî ev lê Ziyad nas kir 2014 bî yanî me lê muxabarat nas kir belkî 2016 ketim nav vê korî belkî ev pê re mam pê re demekî dirêj mam yanî şevlê Ziyad yanî pir tişt hene yanî merekê nê bînê ziman yanî hevalekî her tim bi moral bî. Her tim bihêz bî, nî xwedî cesaret bî, yanî çi dibî bila bo cara xwe aciz nekiribî. Hevilî wî aciz bo wê rojê jê nedigerî. Heya hevilî xwe jê nas kira çi bîye, çi nebîye. Belkî 2016 bi hev re bûn yanî li xetê Ehya Şerqîyê, Heyderî û Derna. Ya vê dawiyê jî yanî em çûn. Nî biryar da stan nî heya dawiyê şer bikin. Nî şerê xwe hemî bi ser bilind bîn bî. Hemî şera ketiye nî cara hevilê ziyad paş va nekişiye. Cara rê hevilê xwe nehiştine. Nî belkî cemê astê şehadetê jî nî çawa herê hevilê xwe xilas ke. Bi rihek fedayî çûye hevilê xwe xilas bike. Hevilê birîndar. Yekî keşfê jî lê de nî gişt asta şehadetê. Wek dibêjin yanî biryara standinê xwe heya dawiyê şer bikin mermiyê dawiyê jî yanî em hemî pê re bûn jî zoxin û dubare dikin yanî em ê întîqam bikin yanî em wisa rehet rehet em ê jiyan nekin yanî em ê gerek yanî em serê xwe berî dînin ser balî ve em xew bikin em bi hevlê ziyad bifikirin yanî her tim yanî di dilê.